te şaşî kir. Dîsa te nekarî bikî. Te li hêviya çi bû? Tu vê dengî nas dikî? Ma tu qet newestiyayî dema ku te ev hevokên bêrehmên ku tu carî ji kesê din re nabêjî ji xwe re digotin. Lêbelê xwe behşandin, şikandina zincirên giran ên paşê rojê û nefesdayîna ruhê te ye. Ne hewce ye ku tu bêqusûr bî. Tenê hewldana tê jî bes bû. Niha ez tiştekî ji te dixwazim. Cavên xwe bigire û wê kêriya di meha dawî de ku te herî zêde bar li xwe kir bîne bîra xwe. Bi aqilê xwe yê îroyîn. Te yê ji wê halê xwe yê wê demê re çi bigota? Tenê hevokek. Bispîsînek ha. Ji ber ku ne mecbûrî wî barî li ser milên xwe hilkirî. Danîna wî barî mavê te herî xwezayî ye. Goteramaya berfireh li ser malpera me ye û dikarin nêrînên xwe binivîs xêz an jî bi peyamekî dengî bi me re parve bikin. Ê peyamûtiyem di beşa daxuyaniyê de ne.